Wekû şandeya Rêveberiya Xweser hinde jî komîteya a rewşa werteya ku ji bo erdheja ku hatî çêkirin komîte hatibû çêkirin. Ev komîteya hilda ser erkê xwe ku alîkariyan bigihîne bigihîne deverên dîtir yê Sûriyê yê ku bi rastî rastî karîseyetekê hatibû. Ev karîseteya îro wek erkekî wekû Rêveberiya Xweser me ser xwe dît ku gerek em van alîkariyan pêşkêş bikin. Îro em li nuqta sifir in li Umm Clûd ew deriyê sînorê yê di navbera Herêmê Rêveberiya Xweser û Bakur Rojavayê Sûriyê de ye. Em li bende ne ku hetanekî tarifê dîtir yan aliyê dîtir bersivek bersivek bide ji bo ku qerîfana li kereyan derbas bikin. Ji doh ve em li bende ne. Aliyê dîtir him saziyên pêwendîdar him de jî aliyên aliyên ku rastî karibe vî barî hilde ser milê xwe ku van alîkariyan bigihîne gelê me ku bi rastî jî rastî karîsetê hatiye. Îro em li bende sekinîne heta niha hêjta tu bersiv nehatiye. Alîkarî ku bi me re îro ku manînî vê derê wekû şande sî sahrîcên sûtemeniyê ne hin de jî hinek seyarên dîtir ku barkirî bi alîkariyên mirovî wekû betaniye û tiştên dîtir in. Hinek alîkariyên din jî wekû grûpa rewşa ew komîta rewşa awarte hazir kir hazir in. Em ê wana jî rêkin deverên dîtir ê Sûriyê wekû hundirê Sûriyê cihê hikûmeta Şamê di hundirê dîtir dibin. Heta niha amadekarî me temam in feqet em li bendî bersivê terefên dîtir in çi hikûmeta Şamê dibe çi الوقوف على احداث الزلازل او الزلزال بالمنطقه بسوريا والمنطقه. نحن حاليا واقفين بمعبر ام جلود نقطه الصفر. الوفد المرافق لقافله المساعدات الانسانيه المحمله بالمحروقات والمواد الانسانيه من حرامات وبطانيات المسلم اللي راح نسلمها للمناطق شمال غرب سوريا. عدد السيارات المرافقة لهي القافلة 30 صهريج محروقات راح نسلمها للمنظمات الإنسانية أو أصحاب كما الخوذ البيضاء العاملين بالمجال الإنساني بمناطق شمال غرب سوريا. كمان راح مجهزين حاليا قافلة ثانية راح تدخل على المناطق الحكومة السورية، كمان راح تتوزع على الداخل السوري لمساعدة أهالينا من الزلزال.